Şeva bi dil kêleka min bû. Xilmaş bû. Pala te li wî zinarî û pala min jî lê. Û te ha jê nebû ku min tayek ji kefiya te yê qanid min kişand û min dizî. Min stêrka re jî gotibû jê re nebêjin ku min dizî. Çend libên kizwana di bêrîka min de hebûn welleh. Ji bo ku ez winda nekim min ji xwe re kiribû tizbî. Ne te ha jê hebû û ne wekû min dizî. Ê çi pê ve ye kêliya ku em ji hev dûr kevin ez selewatên azadiyê ji bo te vedim û têkevim zikra te. Ji xwe bi çalakî nêzîk be di derengiya êvara de em ê têkevin ber deriyê xatira û ez ê bêriya te bikim. Sibeh be ez ê bêriya te bikim. Êvar be ez ê bêriya te bikim. Tiştek di destê min de namîne. Ez û tizbî. Lo te xêr e. Ê belkî Xweda duayê dînekî wekî min qebûl bike ji bo yê tu ji min dûr nekevî. Hewce dike ez ji te re bêjim dînbûn taybetmendiyeke û ez tê re derbas dibim di kêliya ku çavê min bi çavê te dikevî. Tiştekî ku min bi alî te ve dikişînê heye. Tiştekî ku min bi alî te ve dikişîne heye. Wekî pelekî goşdarên payîza ketibe û li çemekî bigere. Ku li bin guhê tehta jî bikeve wê xwe bigînê. Min nas bik. Eger li Zagrosa be, hema li ku be, li çiyayekî ku bêhna te jê bê, ez te dixwînim. Çawa tu ne dûrî min î, ev qeysê di reh de nêzî te me. Nêzî te me ku ez ji ez ezîtiyê dûr bibim û berteka ji bîr bikim û lêgerîna rastiyê bi min şêrîntir bibe. Kî dikare wekî te min bike wekî xwe? Kî dikare wekî te min bike wekî xwe? Zehmet e. Li bişkenê tê şermokî. Gotinên hene ji min fedî neke bêj. Min ya xwe got dora te. Azadî wekî bi mereqe tê çi bêje? Eger stranekî serkeftinê be gotinê min jî hene derbasî nava dengê xwe ke. Ez ê çi serbilind bin ku min te re strana gotiye. Îca şev, şev bela biteqin û li ser qehra şevên tarî em ê kolanên bajarê xwe ji awazan tije bikin. Em ê xeyala tu xwe de bihêlin û têkevin pêşiya rojên kovê. Em ê gazî hêviya bikin. Em ê bibînin êdî buhar çawa ji zefta zivistana derdikeve û li ber awaza dengê te reqsa gula dikî. Ne girîng e ku her kes li me guhdar bike. Xweza tenê bes. Lê ax ku me karîba çiya jî kişandiba vê civatê, wê çem jî bi xwe re anîba. Me nê çi bigota û çi negota. Rêwîtiya salên dirêj di va kêliya de me nê pêr anîba, me nê pêk anîba. Li pişt kenê tê şermokî. Stranek heye. Zû bêj. Zû bêj ne diyar e di kîjan kêliyê de zeman me biqulipe û dîsa ez ê wekî çûkekî reben, wekû pirpirîkekî rebem ji çira te sêwî bimînim. Erê ez nikarim serê xwe têxim serê vê axa ku aşiqê te bûyî û pê re têkevim rikê. Lê xwezî ez jî axek bim, ji bo şopa lingê te re bibim, ji bo şopa lingê te li ser sînga min çiyê bibe. Ciyê ku tu lê be, mirin lê çi dikî? Xwediyê me qeba sor, ey xwediyê me qeba sor, pêdiviya te yî ku ez destana te di rûyê însana de bixwînim, tune yî, tu hey. Ji ber ku tu hey, ji ber tu hey, cimrîtiya gotina bi min re nekir. Qene dengê min bi te re bigê barbangê û bi te re rojekî azad bibînim di vî welatê ku bêhna te jê tê. Gula bîn bikim, avekî jê vexwim û berî bidim wê alê û bi serkeftina te şa bibim. Roja te serkeftî be, dest û lingê min bi benê hezkirina te ve girêdayî. Dest û lingê min bi benê hezkirina te ve girêdayî. Berê te li kîjan tewafê be, berê min lê. Îca mirin bi kîjan alî de bê, bela bê, ez zelal im. Mirin bi kîjan alî de bê, bela bê. Her bawermendek di terîqetekê de û terîqeta ku ez tê de herim, hevaltî li pişt kenê tê şermokî. Stranek heye. Eger stranekî ku bêhna xatira jê bê, di bextê te de hema nebêj. Rehmê li van çava bik. Ê çûn nema hatin. Min gelek tizbiyên xwe ziyad rêka wa de qetandin û nehatin. Ez di bextê te de hema nebêj. Di bextê te de nebêj. Di bextê te de nebêj. Bextê te de.